Nazê Mihemed Elî, Ez jî dayikek ji dayikên Kobanê me Xetê Xerbî bajarê Qinê. Zatî em vê merheleyê hane ku niha em tî re derbas ser em silav dikin. Berî vê merheleyê zati di di merhela heştîyî de û berî wê hingê di heftîyî de ku wexta Rêbertî dest bi vê merheleyê kir ew şert û mercî girîng da ku wexta înkarek ji Kurda re hebû, ji ziman re hebû, ji çand re hebû, ji nasname re hebû wê çaxê dest bi mecbûr bûn. Yanî gerîla wê çaxê ew ew Rêbertî mecbûrî bû dest bi dest bi selehê kirin, dest bi karê çekdarî kirin. Ma ku wê çaxê dest bi aştî bikirina, ku wê çaxê bigotana bes di vê derê de û heqek heye, ma ji bo çi çi re vê derketine serî cihaya, çi re va 50 sal ne şerê çekdarî hate kirin, çi re bi bi deh hezara şehîd hatine danîn mabînê me her terefa de, hem civaka Tirk hem em bên civaka Kurd, hem civakê Umemî jî di ortê de hene. Her li gerîla serî çiya di her kesî de li wê derê dijî xwe girtin ji bo ewanayî ji bo mafekî. Yanî em dibêjin em kedayîkên Kobanê ku ne dest bi vê herekê apoyî bû, apocî bû, em gişkî kedayîk me malê xwe ji wan re vekirin û me dî va rast e. Riyake rast e, riyake ku hanî ku em dizanin pêşî aşîtiya kê ye, em dizanin pêşî mafekî vî gelî heye. Bi rastî yanî bi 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 çar hevala dest pê kir, bi şeş hevala dest pê kir. Niha jî fere bû bi melyona hîro dibê bijî Serok Apo û dibê Kurd û Kurdistan û ne li ba me tenê heta kesê hane ku yanî pêkhatî dîn me re hene, Ereb hene, Siryan hene, Ermen hene gişkî ev vê herekê dibin. Bi rastî û Rêbertî jî bi kompleka nêvdewletî em zanin Mesele dirêj e ku hate dîlgirtin û 27 sal ne jî dîl hatê girtine. Hîro jî dest bi merheleke nib bikiriye. Em dê va merhelê ku Rêbertî niha dest pê kirî, merhelê çekdarî hîç hatin tire. Yanî merhelê ku hîro dibêjê selamet, demokratî, civaka demokratî bi gelê Tirkiyê re, bi gelê herêma gişkî yekin, va merhela gişkî çetine. Em ke gel, em ke dayîk bîna ku çito di heştî de Ku me ew merhela çekdarî û zarokê xwe bi rizayî xwe ku dane vê şoreşê, em dîsa bi rêbertiyê xwe re ne bi ve merheleyê aşitiyê re jî. Çi ku yanî em rêbertî em zanin yanî hîro fikr û felsefa xwe dinê li ser tê xwendin dibê. Serok fikr û felsefa xwe li ku re li wê derê ye. Yanî hîro dinê zanîngehê alemê li ser fikr û felsefa rêbertiyê yanî fêr dibin. Em jî em zanin yanî fikrî û felsefa Rêbertî, bangîna Rêbertî, em zanin tevkîrî xwe î kûr e û zane ji bo vî gelî û te dî kongra danzda de jî ku ew çi qerar tê de derketin em vê re ne û gerîla jî ew qerara pek bi pek pêk anîn û me dî duh pêr jî bi merasîmekê gerîla selehê xwe jî danîn bi îrada xwe rakirin. Bi îrada xwe rakin, bi îrada xwe jî danîn. Yanî ku dîsa ji bo bangîna Rêbertî em wek dayîk em dîsa sozê xwe bi serokê xwe re nedikin, sozê xwe bi şehîdê xwe re nedikin. Em dên em jî kêleka serokê xwe ne, kêleka vî gelê xwe ne yanî hetanî dawî. Sakîne Kurdo, Em ji bajarê Kobanê ne. Va peyamê ku seroketî belav kirî ji bo aştî û aramî em gî spasiya wî dikin û em gî pê kêfxweş û serbilind in. Em gî hevalê aştiyê ne û ê aramiyê ne û ê serketinê ne û ê levhatinê ne û biratiyê ne em gî dixwazin ku va tişta çêbe. Û me ti carî jî gelê Kurd ti carî du dîfayê nefsa xwe û namûsa xwe kirî. Ti carî hişir ti derî nekirî. Û miletê Kurd gelek dinyayê hemêz kir û qebûl kir û nas kirin û Serok Apo fikr û ferseta Serok Apo milet ku hate fehmkirin milet pêş ket, zanibûn bi karê xwe gî bi zanibûn û rastî dikirin. Em îro dixwazin aştî çêbe, aramî çêbe, va şera ji mavênê me gelek arabe. Em bangê xwe dikin her dewletê em dixwazin mesela di vî tiştî de serketin ji gelê Kurd re çêbe û aştî û aramî çêbe. Em benda vî tiştî ne û ne em û xêrî me dinyayê gişkî. Ez serketinê dixwazim û îspasiya serok dikim ku peyama xwe hate belakirin em pir pê kêfxweş in em dixwazin jî cara hîcar jî em nêv xwe de bibînin jiyanekê em pê re derbas kin em înan nakin em wê derê gin em hez dikin bes em wê rêyê gin. Em dixwazin seroketî were di mala xwe de jiyan bike em jî vê re jiyanekê derbas kin em di wê rê di wir de bibînin. Em înan nakin ku em îşallah bi îzn Allah be ya Rabbî çêbe em werin bi hev re. Em di wir de jiyan kin, em bi hev re derbasbûnekê bibînin. Nêvî min Emîne Yasîn e, ez diya Şehîd Çiya me, xwişka Şehîd Birahîm im. Ji bo aşîtê 50 salî keda Kurdê me û vir de em. Niha hemû kes berhemêz dikin ji kêfa re û coşa re em li ber derî aşîtî ne, em coşekî herî mezin û em bi rengekî herî mezin em tevayî însanê ku ji jor de xuliqînî daketinî jêr em wana gişkî bi saya Serok em berhemêz dikin. Û silavê min jî ji vir de hetanî dera ku Serok lê hê jê re hê ji ber ku ez minnetar im ji bo xebat û karê wî ku em hîro gihîştine vê astê bi saya Rêber Apo û bi saya şehîdan û bijî Serok Apo. Em weke jin em tam nikon xwedî lê derkevin ji ber ku em em çi bikin em derheqê wî de nikon tiştekî bikin. Em nikon wer qasî bikin ji ber 26 27 sala Jiyaniya xwe di heps û zîndana de kir. Em ti carî nikarin û em ti carî jî keda wî înkar nakin. Ê ji me tê xwestin, ê ji me tê xwestin em ê hertim û hertim slogana di cada de, di kolana de, em ê di guhî zarokê xwe de jî nêvê seroketî bibêjin ku em wî ji bîr nakin, keda wî ji bîr nakin. Serokê me dilê me ye, rihê me ye, çavê me ye, nefesa me ye.